Şehîd rûmeta me ne. Wek tê zanîn gelê Kurd 46 salemîn e berxwedanik bê hempa didin hember dijminik hov, rejîmik faşîst namerdane hember vê rejîma dîktator en dawî de rejîmik faşîst wekî ya Erdogan wekî ya MHP hember vî gelî salan e hember vê sîstema ku qirêj em berxwe didin. Hemî gelê me şahidê vê namerdiya wan e. Rejîma dewleta Tirk a rastî jî tim mafê me nas nakit. Ramê wê me qetil dike. Ramê wê dibêje birayên me yên Kurd. Eva dirûtî ye. Bila hemî gelê me bizanibe. Rêbertî wek Serok Apo di heyata xwe de pêl mêrîgê jî nekiriye. Îro vê tecrîtê, vê îşkencê ser vî serokotî dimeşînit. Şexsê serokotî de ser gelê Kurd dimeşînit. Bila hemî gelê me vê tiştê bizanit. Bila hemî jî li hember vê namerdane, vê faşîzma hebû li rovit. Çimkî hember gelê Kurd heqsizîkî mezin heye. Em ti carê ji hêvî jî dijminê xwe nakî, em ti hêviyê me jê nîn. Çi dikî bilo bikî jî. Zaten tiştek nema serê vî gelî aniye jî. Ama bilo ji bîr neke ev gele jî bin pêşengketiya PKK de Rêber Apo de dimeşite. Îdeolojî felsefe Rêber Apo de ne. Enê bi salan e bin navê xopandinê de 29 îsyanê me têk birine rosta. Ama vê carê ew çi bikî bilo bikî yek govê me şûnda nû dikit. Serok Apo me got ya însanekî hemî jiyana xwe dayî ji bûna demokrasî, ji bûna azadiyê, ji bûna vî gelî vê xefletê xelas bikitin, hemî jiyana xwe da ser vê tiştê. Ama gelê Kurd em hemî jî deyndar Rêber Apo ne. Çimkî rêberekî hisa ji bo miravatiyê mînaka wê di cîhanê de jî nîne. Hani banga me ji bo hemî gelê Tirkiyê jî ne ele gelê Kurd. Êkî demokrat, êkî însanekî entelektûel. Bila vê rewşê bibînit. Hani çawa rejîmik li hember vî gelî wisa qetl diket, kuj dikite, asimilasyon dikite, ev li ber çavê hemî dinyayê ye. Hani ev gele ne mimkün e vê tiştê do qurtînit, heta do jê li ber xwe bid. Çi dibe bilo bid, buha vê çi dibe bilo bibit, zaten me bedelê wê daye ji. Tiştek dî zêdetir bê serê me nîne ji. Serkeftin jî ji bo vî gelî ye înşallah. Serkeftin Rêber Apo ye. Em dîsanê hemî şehîdê xwe bîr em bêjî bijî Serok Apo, bijî berxwedana Serok Apo. Serok Apo, bijî Serok Apo. Serok Apo. Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Bijî berxwedana gelê Kurd. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.